Ji ber ku pîlana pkk ya êrîşkirinê û destpêkirina cengekê li dijî Herêma Kurdistanê eşkere bûye, pkk û baskên xwe dest bi propagandeyê kirine ku Partî Demokratî Kurdistan wê êrîşî çekdarên pkk bike û pkk di hewla şêwandina rastiyan de li pêşiya raya giştî berdewam e ku bi xwe rastiya bûyerê ew e, pkk pîlaneke qirêj li dijî Herêma Kurdistanê darêştiye û biryar e di naverasta meha çaran de dest bi bicîkirina pîlanê bike. KCK, Koma Civakên Kurdistanî daxuyaniyek belav kiriye û tê de tevaya rastiyan berûva jî belav dike. Dibêje ku Partiya Demokrata Kurdistanê amadekariyan dike ku cengê li dijî çekdarên pkk dest pê bike, ew jî bi hemahengî li gel Tirkiye. KCK di daxuyaniya xwe de Partiya Demokrata Kurdistanê agadar dike ku divê tevgerê li dijî çekdarên pkk neke, ji ber cengeke mezin wê were holê ku di rastî de Destpêkirina cengê pîlana qirêja pkk ye û li gel dagîrkerên Kurdistanê wê dest bi bicîkirina pîlanê bike. KCK gafa êrîşkirinê li ser qewareya Herêma Kurdistanê û destkeftên Kurdan li Başûrê Kurdistanê dide û dibêje, eger pdk li dijî çekdarên pkk şer bike, wî demî tevaya Herêma Kurdistanê wê bikeve bin metirsiya cengê de. Her wiha KCK di daxuyaniya xwe de tometên dûr ji rastiyê arasteyî Herêma Kurdistanê û Pêşmergeyên Kurdistanê dike, wê rastiyê li pêşiyaraya giştî vedişêrê ku pkk bi xwe aramiya Herêma Kurdistanê xistiye metirsiyê de û çekdarên pkk berdewam behaneyan bo Tirkiye û Êranê dirust dikin ta ku navçeyên sinûrî yên Herêma Kurdistanê bombebaran û topbaran bikin. KCK behsa qehremaniya çekdarên pkk li çendîn navçeyên Herêma Kurdistanê dike ku di rastî de ew çekdarên pkk ew navçeyên Kurdistanê wêran kirine û tevaya wan navçeyan di nava xaka Herêma Kurdistanê de ne nek Bakurê Kurdistanê û hebûna çekdarên pkk li wan navçeyan ne yasayî ye û li dijî tevaya yasayên Herêma Kurdistanê ye. KCK di daxuyaniya xwe de dibêje ku hevdemê pkk wê dewleta Tirkiye biherifînê û ji nav bibe. Partiya Demokrata Kurdistanê astengiyan li pêşiya vê palewaniya pkk dirust dike û rêgiriyê li jinavçûna dewleta Tirkiye dike. Lê ya rast ew e ku ji dema pkk hatiye avakirin û heta weke îro bêhtir ji 40 salî ye, yek bost ji xaka Bakurê Kurdistanê rizgar nekiriye. Belku berdewam ciwanên Kurd dixistine qurbanî bo parastina cendirmeyên Tirkiye. Abdullah Ocalan rêberê pkk bi zimanê xwe danpêdan nekiriye ku pkk kariye bêhtir ji 15,000 ciwanên Kurd tasfiye bike û di heman demê de jî daxwaza lêborînê ji dayikên cendirmeyên Tirkiye yên hatine kuştin kir bê ku daxwaza lêborînê ji yek dayika Kurd bike. Her wiha KCK dibêje ku ragihandina pdk êrîşî pkk dike û jê dere gefê ye li ser pkk ku di rastî de heta weke niha bi tu awayekî ragihandina Kurdistanê behsa tuştekî nekiriye û pkk bi xwe tevaya ragihandina xwe xistiye xizmeta propagandeya duristbûna şer û cengê û arastekirina tometan bo Partiya Demokrata Kurdistanê. Alavên ragihandinên ser bi pkk ve propagandeyê ji bo daxuyaniya KCK durist dikin û Plana duristbûna şer belav kirine weka ragihandina pkk dibêje, şer li pazdehê Nîsanê wê dest pê bike. Jimareyek pêşmergeyên ser bi pdk ve li devera Kanîmasê wê werine kuştin. Boriya hinardekirina navta Kurdistanê wê were teqandin. Bomb bi otombêleke sivîlan de wê were teqandin. Pkk di berdewamiya derewên xwe de dibêje piştî van bûyeran jûreke hevbeş navbera pdk û Tirkiye de wê were dirustkirin û hêza zeyrevanî wê êrîşî navçeyên ku eve çendîn sal e di bin destê pkk de ne bike û wê çekên giran li wan navçeyan bi cî bike.